Belê temaşevanên birêz li ser vê mijarê û li ser encamdana du operasyonên leşkerî cuda li Sûriyê radiwestin. Bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe Hesen Meşkînî siyasetmedarê Kurd gotûbêj bikim. Niha bi awayekî rasterast tevlî bultenê dibe. Birêz Hesen hevdema te baş be. Heta beriya çend rojan Tirkiyê gev dixwar digot ew ê operasyoneke leşkerî li bajarokê Til Rifetê encam bide. Lê niha tê gotin ku wê du operasyonên cuda li Sûriyê pêk bînin. Şirovaya te li ser vê yekê çi ye? Kerem bike. Belê silav û rêz ji bo te û karmendê RTV û deng dîsa li me vedigeriza şensê me lê lawa tune yê dengê te zelalî digihê mamoste dengê te me venê. A çê bû belê rast e. Zanê bê yanî bi rastî 2017 de di hevdîtinê Sûtçî de gelek wek dibêje Rûs û Tirk peyman bi hevdûr danîne û ez ê belkî PYD jî di vê yanî di sûret de yê. Mantiqa Kurdî bi taybet yanî berê peymanek di orta Sûrî û Tirkî de heye ew peymana Adana jê re dibêjim. Û Rûs û Tirk li hevdû kirine di Sûtçî de 2017 heya niha û em ê şerê terorîstê bikin. Hêla Rûsa dê terorîst li cem wan Cebhet Nesra tê xwanê kirin û li Aqil pkk jî ji hêla Tirka tê xwanê kirin. Û gor peymana Adana heq dide Tirkiyê derbasî sînorê Sûriyê bibe û şerê pkk bike. Di vir de di vir de PYD yanî vê hecetê dixe destê vê mehanê dixe mehanê dixe destê Tirkiyê ji bo derbas bibe gava ge Sûretê Abdullah Ocalan û sembolê pkk li ser sînor radike yanî Tirkî bi xwe cidî ye û haziriya xwe dike. Berê cara dinê jî me got yanî sîlah û leşker çekdar birine ser sînorê Til Rifetê û Minbicê û Eyn Îsa û dora Til Temir û Kobanê. Bes mişkila mezin di vir de ino Kurdê me yî ana li Til Rifetê û Minbicê û li Eyn Îsayê ana rûniştine. Û kesê ge îro dikin derbas bê wê mentiqê bibin erebê wê mentiqî ne. Erebê wê mentiqê ne. Yanî tadak mezin mezin ew ê li kurdê me îro ge perîşan bûn û çola ketin û çûn wan derana cî ji war namînin. Lê em dibînin PYD jî. Pirsyar birêz Hesen yanî çi di hevkêşê de çi di muadelê de hatiye guhertin heta ku niha Tirkiye dibêje ji nişkê ve wê her du operasyonan bi hev re li Sûriyê encam bide. Na na tişt nehatî guhertin yanî ev îtîfaqê di orta Tirka û Rûsa de sûd jî çêbûye û bi erêbûna Amerîka yanî ne ji nuha de yî 2018 de ev tişt hat xwanêkirin û hat gotin û divê sînorê me heya Dêrikê dibê vala 35 kîlometr vala bibe ne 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 nuhe û ji ji mehekê de Tirk xwe hazir dikin û eşker û çeka û topa dibin. Ew ê ser merhela çêbibe, ser di sê merhela wê çêbibe, ne di merhelekê tenê çêbibe yanî bera rastiyê bêjin ne eno miletê xwe tirsînin na. Ew ê ser zêdeyî merhelekê çêbibe. Ew ê leşker yanî şerê li erdê ew ê ew ê gelkî kêm çêbibe, ew ê mesela gor agahiyê li cem me teyara û topbarandin ew ê yanî li hêla ezmanî û ew ê vê taliyê piştî wek dibêje wan têk bibin PKK ew ê derbas bin. Lê mişkila mezin û em ê em ê yanî kak PYD ev xortê me Kurd dibin kuştin didin berevaniyê ber kê dikin? Yanî berevaniyê ber kê dikin li Minbicê û li Ezazê û li Tirifetê. Çima yanî ana PKK PYD kari tawlê li ser li ser Tirka biqulipîne û û û û ev hecetê sê wan derxîne. Em ne PKK ne em Kurdê Sûrî ne û em îdara mantiqê dikin û karin li hevdû bikin yanî. Aslan mubadara Frensî 2018 ji bo vê meselê bû. Lê wan qebûl nekir yanî. Ev tê xwanê kirin û PYD, PKK ew acenda Tirkî li Sûrî bi cî tîne ji bo doza Kurdî têk bibe. Yani ev eşkere bû xwanê bibe. Ev cemhûrê PKK dibit ji wan re bêje sibê Amûdê û ser û Dirbêsiyê û û Qamişlo herin hûn ê bi ku diherin îja. Ka çi ji wer bimîne? Yani ew ev ev şehîdê we danê heya niha ka ew ê ew ê ku diherin xwîna wan hûn ê bi ku diherin. Eslan cî ji wan namîne. Karin li li Reqayê û û li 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 Dêrê bijîn. Hevalê PYD û dostê PYD û cemhûrê PYD ew bi ku diherin. Mana ew jî divê bifikirin dexta gel PYD bikin yani vê meseleyê îdî hel bikin. Birêz, eger em bên li ser eger û ciddiyeta encamdana vê operasyonê, tu dibêje ji sala 2018 an de em bêjin her sê welat Tirkiye û Rûsya û Amerîka rêkeftin li ser vê êrîşê yan jî em bêjin Tirkiye. Erêkirin û glopa kesk ji Amerîka û Rûsya wergirtiye. Lê beriya niha berî ku dawîn em bêjin ev jêderên ku eşkere kirine ku wê du operasyonên leşkerî encam bide li Sûriyê, yek li Idlibê û yek jî li ser Rojavayê Kurdistanê. Bêyî ji ber ku beriya niha Dihat gotin ku piştî civîna Serokê Tirkiyê li gel Joe Biden wê ev operasyon yan wê were encamdan yan jî nayê encamdan ji ber ku li gorî erêkirina Amerîkayê dimîne. Niha tu dibêje glopa kesk wergirtiye, razîbûna hem a Rûsya wergirtiye û ya Amerîka wergirtiye. Yanî tu dibîne a gelekî giring û pêwîst ji Tirkiye re heta ku vê operasyonê encam bide. Razîbûna Rûsya ye bêhtir yan jî Amerîka? Yanî zanê bera mere wek dibêjê yanî mere waqiî be. Amerîka ev hevaltiya wek dibêjê bi Tirkiyê re ev sedsal çêbû û helfê NATO de yê bi rastî yanî wan naxeydîn ji bo xatirê PYD ya PKK û Rûs jî bi xwe ana yanî razîbûna Tirka dixwaze. Yanî te dît Efrîn muqabîlî Ğûta bû, qismekî mezin ji mantiqa Helebê muqabîlî Serêkaniyê û Girê Spî bû, ana yanî qismekî mezin ji Idlibê muqabîlî Til Rifat û Ezaz û Minbic bû, mumkin Kobanê jî û Til Temir bi. Yanî Amerîkî Tirka aciz nakin ji bo xatirê wan û aslan yanî ev qerar 2018 hatî sendin 35 kîlometre dibê ji dervayê sînor herin. Yanî dibê yanî wek gava nê dîsa min got PKK karê vê tawlê li ser Tirka gava ge bi rastî ge ruhê Kurdiyatiyê tê de hebe karê vê tawlê li ser Tirka biqulpîne em ne PKK nî yanî. Yanî karê vê muadelê gişî bixeyrîne. Aslan yanî nîzam jî rejîma Sûrî jî ji mesleha wê ge Tirk Ge bi heceta PKK yanî Kurda tune bike û texîrek demografî çêbibe û sibê ev mişkile li cem wê jî nemîne yani. Yanî gava yanî eşkere Rûsa berî demekê got me ji ji Qesedê gotiye min bi Tir Rifetê min bicê teslîmî Tirka bike. Yanî eşkere em mesela ew jî zanin yani. Yanî ne Rûsya û ne Amerîka ew ê mesalihê xwe û bercewendiyê xwe û Ew ê werin ji bo xatirê çavê PKK û PYD û eslan wan tu soz nedayî wan yani. Niha li ser baş tu dibêjin niha li ser PYD û QSDê maye encamdana vê operasyonê yan jî ne encamdana wê û ne pêkanîna wê. Bi nerîna te QSD û PYD wê hevkêşê biguhere? Êdî bes hiccetan bahaneyan wê têxe destê Tirkiyê de heta ku êrîş neke? Aslan hebûna PKK'ê di Sûriyeyê di di riya PYD'ê re ew ji bo berjewendiyê Tirkî bi kar tîne. Yanî ew edewatê destê Tirkî ne û mana dixe destê Tirkî û xanê kir li Efrînê jî û li Girê Spî jî û li Serêkaniyê jî û ew problemê mezin ge çê dikin ana wek dibêje yanî heceta dixin destê Tirkî hevalê xwe û wek dibê cemhûrê xwe sûretê Abdullah Ocalan dixin destê wan û berê wan didin ser sînor dijî Tirkî derdikevin bi navê PKK yanî eşkere ew elan dikin dibê em hevalê PKK ne û pişta PKK dikirin û em beşekê ji PKK yanî yanî ebedin ez nakevim wê baweriyê ille ge wek dibêje dextek mezin lê çê bibe ji ji cemhûrê wê yanî ji hevalê wê û ev ez ana bangekê dişînim ji ji Kurdê me ê ê ê nav PYD de nav PKK de îdî yanî hûn tedêl xwe dikin welat çû xortê me giş ketin bin erdê û bi hezara ana malbat û xort xwe hazir dikin derkevin birevin ji vî welatî we ka çi di welat ma aslan yani. Yani hûn li ser vê vê siyasetê marsa vê siyasetê bikin ew ê ew ê dirbêsiyê û serê kaniyê û xeta sînorê tevayî her rê Tirkiye derbas bê ji ber yani kexetek qanûnî destê wê de yê Tirk gava PKK hebe ji heqê wê yê derbasî sînorê Sûriyê bibe. Dibê vî tişî yani ber bi çav bînin. Bi nerîna te metirsî bêhtir li ser kîjan navçeyê heye birêz Hesen? Di vê merhela hanê de gor agîhe destê me de yanî menatiqê erebî ne, Til Rifetê, Minbicê, Eyn Îsayê û îhtîmalek gelkî mezin e Kobanê be. Û mentiqa Til Temir jî bera em sûret de bin Til Temir bêtirê wê eşairê erebî ne, Beşerabî ne, Edwana ne, Begara ne û eslan giş yanî hemû Bera me re wilo bi rastî bêje hemû girêdayî ne bi ew çekdarê bi Tirkiyê bi girêdayî ne. Yani kê berediyê ne? Baş. Tirkiye rij de li ser encamdana her du operasyonên xwe yên leşkerî li Sûriye û. Rojavayê Kurdistanê. Bi nerîna te bi em bêjin pêkanîna van her du operasyonên leşkerî Tirkiye dixwaze çi armancên xwe bi cî bike? Rojavayê Kurdistanê. Yani armancê Tirka xwanê yê piştî şoreşa Sûrî çêbû tirsî yani tirsek cemê çêbû Kurdê Sûrî wek mesela Kurdê Iraqê maf nab dest bixînin. Dirya pkk re dirya PYD re dixwazin wek vê vê dozê têk bivin doza Kurdî li Sûrî nemîne yani. A wê ev e. Yani metirsîna wê ev e. Û bi rastî em dibînin PYD alîkar yek gelkî mezin bi Tirkar dike û bi rejîmê jî dike ji bo ev mesela têkçûna doza Kurdî. Û yanî wexta me got Efrîn herê kişa got hûn miletê me tirsînin Efrîn nare. Me got serê kaniyê girê spî herê jî kişa ji ber got hûn hûn miletê me tirsînin û nare û em ê berevaniyê di ber bikin. Me dî çi berevanî di ber kirin û wa çû yanî û vala bû, mintiqa vala bû û ne bes vala bû yanî miletê me yê ê derketî ji dervayî Serêkaniyê û Efrînê bi rastî rewşa wan gelekî xerab e û aslan kes li wan jî napirse. Û xwanê û lo xwanê li Dirbêsiyê û Amûdê û Qamişlo û Tirbêsiyê jî wanî li wan bê yanî. Ji Elmanya siyasetmedarê Kurd Hesen Meşkînî tu li gel me bû li ser vê mijarê spasiya te dikim.